ev eşya û alavên hanê ên du malbatên koçberin. Ev der Sultan Gaziya Stenbolê ye. Bajarek ku ji 16 milyon kesî ra bûye war û wargeh, ji du malbatên Kurdên Helebê ra derî û hembêza xwe girtiye. Du malbatên ku 11 jê zarok ji 20 kesan pêk tên, bi hincetek û kirêya xwe nedane, ji vî xaniyê mînanî axir û xirbeyan hatin avêtin. Ew niha di nava Ewqas avahiyan de li derve dimînin. Demsal jî zivistan e. Çima ez bûye vedere bûye 6 sal vedere me. Bûye 6 sal vedere me min kirê her mehem hedido. Dûra ew nav kurê birêva vedbêje daîrê min e vedbêje daîrê min e. Tamam. Dûra bena wat gote kirê bide min vedbêje kirê bide min. Dûra gotin xeyo kirê nedabin û nedavînî hetanê ew kî qazake kirê bide wî. Me got tamam. Ava hat دونی مگوت که هم کرده تدن هم تیدا بمینن بیجن دروا بولیس آنی میچکرن دروا راست نه ev xanin weke maliyên din beriya 6 salan li Helebê diciya. Hevjîn û kurekî wê di şer de hatine kuştin. Ew jî tevî xizmên xwe tê Stenbolê û li vir bi tiyê xwe re mehr bûye û ew zarokê çend mehî di vê malê de xwedê daye. Lê niha ne mal, ne xanî, ne pere, ne xwarin, ne şîr û ne jî paqijî heye. Ji serme û seqemê pêve. زهدي چیا بلدی باشنی چیا مختار باشه او مال تنه دیگره نبینه Nadin yani. تنه یا مريالة جران كي كرملو ميلي من نايلو دي هاف او هلال احمر دل تيري منو كتير الشير وحفظانو كي Ev jî maleke din ya xizmên wan e. Şeva borî beşek zarok li virman. Lê ên din li derva. Bes hundirê vê malê jî bîreke feqîrî û neçariyê ye. Ji ber ku tenane debar parsekî ye. ها دارم پیرژنه که مزنم از وان خودان دکم فرنا و هندی منا دبجم نیم دزارا دنم من تینم وان خودان فرنا پرس کشی نان مراتینن دارم بازار وان کشکی تینم توپ دکم تین و بنینا تشتی بازار در وایا تینم زارا چیرکم دخوت پیرژنه کم دادی بلاستیک نایل توپ الواوا از زارا و جنی و دار توپ تکن زارا دعیشینو Ji qeymeqamtiya navçeyê tenê ew xanima seredana wan dike, lê ji lêpirsîna nasname û tomarkirina wan pêva tu pêşveçûneke din nîne. Tu sazî û dezgehek jî li wan xwedî dernakevin û çaranivîsa wan nediyar e. Kes tu xaniyekî din jî nade wan. Xaleke giring jî ew e ku him xwediyê vî xanî û him jî şêst ji sedî xelkê vê navçeyê jî Kurdên Bakurê Kurdistanê ne. آره وکم گی مخاو کرو ما وقفتن دروا ام تو و ده حبسه وست مدانه آره ورانگی بود سر ما وقفتن دروا آره والا ام تو ما خور گرو مندی ام که چاو کدیسم که فرخاو کنه Serokkomarê Tirkiye radgîne ku wan heta niha 40 milyar dolar bo koçberan xerç kirine. Tirkiye li qada navdewletî kertika penaberan di her mijarê de tîne rojevê. İddia jî ew e ku mazûvaniyeke pir baş bo penaberan tê kirin. Çawa ku li welatê wan ew hatin derkirin û sînor li wan hate girtin, niha jî li Tirkiye li Stenbolê wiha derî li wan hatiye girtin û eşyayê wan tevda li derve ye. Mijara penaberan di navbeyna Tirkiye û gelek welatên din bi taybetî welatên Ewropayê de li xatin bilind weke kêşeyeke mezin weke kertikeke mezin her tê bikaranîn. Lê di vê navberê de jî penaber berdewam in ku li her derê penaberiya xwe bijîn bi wê re rûbirû bimînin û kêşeya wan li qatên bilind bi vê avayî nayê dîtin. Ravîn Sterk, Rûdaw, Stenbol.